دما بخیر تماشاگران هجا جنگ همه ایرو هرما نربیه هرما نربیت که ناف سینوره نافچه هنیا آمده هرما نربی جیکی تایبته اما بس وان تایبتمندیان یک به یک جواب کن جنگ دست بید که لنربه تایبت جی کو دارستانیه لوان دران قیشقیجوک گلکن قیشقیجوک او امکار بیشن وکی به ترکی جوان را دبیشن آوستوس بجی لوی داره گلکن شوان نه بلکه بدنگی ما دبیزن گلکن تابی تایبتمندیا قیشقیجوک جی دوان دم سالنده ev dengê ku derdixe qajînî dike navê wê jî têkildarî ev dengê wê ye ew jî parçeyekî ji xweza ye yanî em dikare bêjin nêrban ji alîkî de jî jîngeha qîşqîjok. هرما نربان جبر کو هرمکی دارستانیه هم کار بیشن ناف دارستانه دا بلکه سادی هفته هشته دار مازی نه اجا تایبتمندیه که دار مازی جی هیه مازی دگره کو مازی نها گلک منجه کر جخوا ایدیدم سال مازیه جی چاندا مازیوانی انگو مازگریه لهرما نربان جی هیه زاروکن نربه به تایبت هرما کنها املینت که و ناو قسمک سینوره نیر با آغان و چولاگان جبرویجی جوانن چولاگی و آغوی تنه و داره مازیان توف دکن داره لورجی گلک مازی گرتن گلک باش مازی بونه ایدی یعنی آستا حسرم بونه دانه وانا تابی دمسال پاییزه دا هنکی سور دبن گاوا گو سور دبن او جی لوانتخه کرم جی لوانتخه وکی کیزگ لوانتخه که و اندریوان کند بن و گاوه بقاسی آناین بکالیتنن جبر کنها دروشه او دانن پرد کن یعنی وانا چاندکی کوناره وانا انسان بره گاوا کو امبیژن پرد درباس ندبون انسانان مازیان برهف دکرن
ددانه چرچیان یان قالبکی صابون دگرتن یان دترجانکی دگرتن بوی ربازه پیدوین خوی روزانه و شخصی جی دانیان جی یان جی چرچیان ران بجن جل هبانا گوره کی هبانا وکی تاقاس مازیان ددان بوان جبر ویجی مازی وسان تنه مازی ننه وکی ام دجه دارا مازی تنه دارا مازی ننه اف طایبتمندی جبر کو انسان تکلیه وانو خوزای به هف دوره هیه انسان جو خوزای بفکرن مازی بر هف دکه جبو پیدوین خوی روزانه بینجی اف جی نشانه چیه لازمه دوی انسان جی دوی چارچوبه دا لخوزای خودی در بکوش خوزای حس بکه چونکی ودبینن وکی داره کی مازی مزه از لور مچان مازیان بر هف کرد به داره و بنه ر کانکول جی هیه اف جی مثلا کانکوله کانکول جی دو جوره هنن یک جی اف کانکولا کو او وکی ستریه یک جی دو میلیون جراد بجه برو جی دیسا دگره بروی و هپ جوگن دا آستان مزن بونی داننن برو جی اوه و هر وها دیسان اوه هیه شپک اف جی دیسا تایبتمندیه که دارا مازیه سه چار جوره شپک کانکول برو مازی هر چندی ناوه و دارا مازی به لی چار جوره فیکی دگره اف فیکی و نه خارجی جوان فیکیان درمان تن چکرن وکی مگوت دارا مازی چار جوره فیکی ده جبلی مازی کانکول شپک و برو لوراجی جیکو دار مازی زیده به لوان درنا حیوان وکی پس زیده ترتین قدی کرجینیه دونه تایبەتمەندیە که هەرێما نێربان هەیە ئەو ژی bi tiriya xwe navdare tiriya nêrban hem li Hawirdorê ji ber hetanî dara hênê licê hênê pîronê erxeniyê gêlê hetanî medenê hetanî miyaronê xulamon ê navçeyên xarpêtê li wan derana wîsan vê herêma ku em jê ra nêrban dibêjin taybetmendiyekî xwe heye tiriya nêrban bi navê nêrbê tê nasîn tiriyekî pembewî ye yani ne reşe û ne jî sor e navbera reş û sorbûnê ye tiriyekî taybet e lê niha demsala ku em bêje tirî bigî bi dîtbarî em bikişînin jî ew derfet ji ber ku niha tinin çunkî tirî hê negîştiye lê taybetmendiyekî vê herêmê heye ku tirî bi navê vê herêmê tê nasîn çunkî ew tirî tenê ji vê herêmê derketiye yani em bêjin destpêka çandiniya wê tiriyê nêrban e herêma nêrban e ji ber wî jî niha li gelek ciyê Kurdistanê jî tiriya nêrban belav jî get zor e. Gava keçû xortên me dişin maziyan carna kîsê xwe tije dikin, tûrê xwe tije dikin. Carna jî ji ber ku mazî kêm dibin, tên berhevkirî êdî kêm dibin, wê gavê jî çi dikin? Heng qaqiboyan dikin nav kîsê xwe ji ber ku mezlî wan bi wan re neğeydin. Ew jî rêbazekî xortan û keçan e ku li qarşî mezinê xwe meçûb nemînin. Lewra jî wekî min got hin kesenin tûrê xwe tije, hin kesen jî tevî qaqiboyan berê xwe didane malê jîn kes dome.
ev xerzık jî kızwane peki Türkiye jarad bijim menengiş jî qahve te çekirin ev qahveya kuje te çekirin jî bu awayekî jî wek qahveya Kurdistanî te pêna sekirin lewra jî kızwan li Çiyayê Kurdistanê hema li her derê meriv rast kızwanê tê li herêma Nêrvan jî kızwan heye. کل سالا برینن دار گله کوناره تماشاوان هجا از دخوازم هینکی بسا هرما نيربان جوارا بكم نهاجي املينه جرا هرما نيربان تيغوتن نيرب دهمان دمه دا قومه كينه اف قومه وانجي دمن بردا ام نديروك ناسن لي د سردمن بردا نير بيليفر بجيبونه از نه شاش بم د وقتا İskender da ango krali Asuri duve vaxteda çünkü hen Chopin Asuriyan jî li vê derê hene nêr bî wê gavê li vir bûne nêr bî jî dîsa jî ez nexasbim bi koka xwe jî Kurdin dibe di vî alî da ez şaş jî bizanim lê ez wisa dizanim yanî li qasî ku min bihîstiye îca ev herêm bi navê Nêrbê tê nasîn û li vê herêmê gelek gund navê wan têkildarî navê Nêrbê ye. Ez dixwazim van gundana behsa wan bikim. Gundê Nêrba Agan ku bi zazakî jê re dibêjin Nêrîbî Agon ew gundê herî mezin ê herêmê ye. Nüfusa wan zêdetirî 4000 nüfusa gund heye. Ji xwe di nava gundên hênî da ji Cewzê û Comayî bikeve em karin Nêrba Agan bêjin gundê mezin e. Her wiha dîsa gundê Nêrba Çûlagan heye ku ew jî bi zazakî jê re dibêjin Nêrîbî Çûlagon ev her du gund nêzî hevin di darbendekî de hatine avakirin her du aliyên wan jî Bakur û Başûrê gundan her du jî çiyayî ne di nava du çiyan da darbendekî de hatine avakirin dîsan li aliyê Bakurê van gundan Nêrba Şeynan, Nêrba Usivan, Nêrba Topalan û Nêrba Eliyan li wir jî dîsan çend nêrib hene ya tevahî heft gundên bi navê têkildarî Nêribê hene. Eca li vir di nav Nêriban da hin gom û mezrikên picûk jî hene ev jî dîsa li ser van gundan e wekî li aliyê Çiyayê Pîrezîz ku pîrozgeha herêmê ya herî bi nav û deng Pîrezîz e ew jî dikeve Çiyayê ku li pişt Nêrba Agan û Çûlagan ew rêze jê re dibêjin Çiyayê Pîrezîz li pişt Çiyayê Pîrezîz jî li wir mezra Cemsexê heye ew jî têkildarî heriya dimsê ango kevira nerme ev herêma ku min ha behs kir Çiyayê Pîrezîz ku li hember Çiyayê Pîrezîz çiyayekî bi nav û deng ku ji gelek serboriyan ra mazûvanî kiriye Çiyayê Pîrejmon ku ew jî li ser gundê Pîrejmona Pîronê ye taybetmendiyekî herêmê heye jî navbera navçeya Pîron û hênê ji vedqetîne wekî bendekî çemê zigir derbas dibe serşaviya çemê zigir jî birqileyne û her wiha ava miyaron jî ew royê ku her du dikevin ser hev çemê zigir çêdike pişre dibe çemê Dîclê ku navê Dîclê jî têkildarî ew her du royan e navê Dîclê jî jûr tê du çemên ku dibin yek bifikirin ji birqileyên ji miyaron medenê her wiha zigir guherîn evan navana hemû ji bo me girîngin divê em muhaqqaq balê bikişînê ser lewra jî li vê herêmê dîsan me her çiqasa behsa navê gundên Nêrbê û taybetmendiyên wan kir sê gundên bi Pîronê ve Girêdayî jî hene bi navê zigir têne nasîn ew jî ev darbenda ku çem geliyê ku te derbas dibe zigirê ku av tê de derbas dibe bi taybet zigir peyvekî zazakî ye ji ber wî jî herêm zazan e lewra jî zigir tê bikaranî ji ew darbend û gelî ra li vir jî zigirê kelkomê zigirê gozelê û zigir bi navê tenê zigir
دیسا سه گوند هنه جیکی رنگون و بنگینه وکی ما گوت ام جی به جی دچن دیگرن جی کو زیده ام بجن چاودری نهات یکرن ام تایبت چنه وان درانه ایروجی ام نر و توپالانن ام گرو گشت خود دومینن نام بخصا شکلی و اردنگاریه هری مکر ام خاصک شون داجی در باس جی کی بهتر بلند ببن وقت دیت باریجی ام هاوردور چاودری بکن و بسا و هاوردور تشت کو ام دینش برا کجینگه دومه تماشاوان نجا از هینکی جوارا بسا تایبەتمەندیە خوازایە هەفپار ژیانە هەفپار بکەم نها جێکو ئەز لێمە بقاسی نەدەی مەترە وسان درێژە لێ بالکێشە دارا بەر و دارا مازی گۆدیش کزوان یا پشت من jî şiqoq û vê derê jî belalûk û benîşt nizanim çend min behs kir ez bawer dikim 6-7 cûre me behs kir vana hemû qadekî wisan picûk ji heman axê vîtamîn digirin di heman jîngehê da em bêjin şên dibe şîn dibin lê însan divê ji xwezayê sûd werbigire ev têkiliya xwezayê nêzîkatiya xwezayê xweza çawa bi hevdûra 2 cûre 3 cûre 7-8 cûre ji heman axê vîtamîn digire û şên dibe şîn dimîne însan jî divê çarşovê da li hev û nêzîkatî ji hevdûra nîşan bidin û derdora xwe ra têkiliyên wisa çêkin çunkî jiyan hevpar e ev dinya hevpar e tenê ji bo zindiyan nine ji bo dar û beran giha û gihanekan e jî wekî winha dibîzin çîrçîrok xwe zane belkî stran jî dibêje belkî em bêjin hewarî jî dike ew jî taybetmendiyekî wê ye. تماشاوان نێژە ئەمها ناو دارستانێدا دیگەرن لەسەر زنارên herêma Nêrban û ez înkî westiyam ez dixwazim li vir behsa çandekî kevnar bikim di çanda Kurdan da çanda govendgerandinê û hunermendiyê huner çandekî kevnar e aşiq hunermend ew kesana yên vê herêma Nêrban aşiqên vê herêmê yên û şahî û dîlanê herêmê bi def û zirna xwe û bi reqs û govendê xwe dawetan kirine ji Rojavayê Kurdistanê ji ber belayê hatine vê derê 4 biran e Xer Elî, Xer Hus û Xer Melîk yekê di jî navê wî bîra me danine 4 bira ji wir tên yek jê diçe alî Mêrdînê yek li alî Sûrega Rihayê li wan derana alî Berfiradê dimîne du hebira jê tên herêma Nêrban têne herêma Nêrban li vir ji xwe bicî dibin ew axayê ku niha navê gundê Nêrib navê wî tê nasîn ew axa van aşiqan li vir digire gel xwe ji bo xebatê qismek ji wan birayekî diçin li ser bêderan kayê li ba dikin em bêjin kar û barên gundiyan dikin eca birayekî jî dibêje wala ev kar li gor me nine
کاو لباکرین و گنم جاف درخستن زیدش حق ندارد بجو والا امشوا کار خواهد دومینن او عاشقین کو کار عاشقی دفو زرنه آنگو بتایبت دفو دودک یعنی وی وقتی زرنه تنب زرنه جنه لگورا بلوری و دودکی وانا هرما هنی حتانی لجه حضرو دعوت و شاهین کولوان هرما دبن همو جی عاشقین هنینه عاشقین نربینه ای کولور بجیبونه ج روجاوای کردستان هاتنه ویداری اف جی چاندکی کوناره کولوی هرمه لسر ناوی وان عاشقان دعوت و شاهین به هزاران انسان لورچه بونه سبب بختواریا به هزاران خورت و قیزن کردان ایوه هرم بتایبت اف جی تایبتمندیه که هرما نربانه لازم بون ام بسا ویجی بکن اجا نها دست من دا تریا ماران هیه تریا ماران و بلالوک همه رنگی وان وک و کسین که ام بیج زیده خوزای نناسن دوی بالدار بن یعنی وی تریا ماران نای خوارن چونکی ev jariye dema bê xwarin dibe ku însan pê jarî jî bike ve lewra jî divê însanê ku xwezayê nas nekin çi di nav xwezayê de bidin lê êriş nekin heman nexwin ev jî mixwest ez balê bikişînim ser çünkü însanê me ku ne têgihiştîne hene bêguman divê meriv balê bikişîne ser van bijare bi vî rengî jî tiştên ku hewce nebijî em pê behs nakin ê hewce jî lazim e em zimanê xwe bigerin jînge bidome. تماشاوان هجا ادخوازم پیامک بدم جبو و تماشاوانان تدی ولات ما هر بوست ولات ما جبو ما جنته بهوشته سروشته لی ولات ما گلک دسترجیل سر ولات ما سر چیای ما سر خوزای ما چه دبن ارجی کو امنها لینه جی هرمکی دارستانیه جی کو مثلا بجن شوات پارا خو نگره او دار دیاره هیبتیان وان دیاره او هیزان مزنبون وان لیجی کو شوات زیده چه به مرو راستی داران جنای اف درجی هرمکه استراتژیک هرمکی چیای به دارو بر دارستانیه تابی دناف دارستان اندازی گلک پوش و پالاغ جی هیه لبر انسان کی جغاره کی جباج ممکنه کو افچیا همو به تواهی اف دارستان بشه و تجربه ویجی انسان ما جکرم اخوش کرم اخو دما ودناف خوازای دا بو بتایبت جبو شوانان جی مرفت کاره بیجه شوانان کو لوان چیان شوانی دکن جغاره گاوا کشاندن بلا به بالداری جغاره خو بتافین خار بکن چونکی اف خوازا مالا مهمویانه جینگه هم مهمویانه جینگه ها بمیلیونان آجالانه جبو ویجی د عالیه خوازای دا نزدیکاتی خوازای بالدار بش کرم اخو بلا چیای ما پاراستی بن پاراستنویج دبن او مدابه ام بوان هست و رامانان هاتن داویا برنامه جنگه ام حول بن هفته یا به 20 سال جنگه کدن درکم پیشیا به حتی نویدمه هایش بازم سلام بورس